Binerên hêje di van kêliyan de Desteya Giştî ya Tenduristiyê ya Hêzên Asayîşê li bajarê Hesekê nexweşxaneya Şehîd Tekîn vedike. Niha di van kêliyan de êdî nexweşxane merasîma vekirina wê dest pê kiriye. Ji Rêveberiya Xweser bigire heta sazî û rêkxistinên herêmê jî gelek kes di vekirinê de amade bûn. Ji bo agahiyên hîn berfirehtir yên têkildarî her nexweşxaneyê jî hema yekser em berê xwe bidin wir û hevala me Hebûn Omer bi me re amade ye. Hebûn dembaş, hebûn nexweşxaneyek tê vekirin, nexweşxane ser navê Şehîd Tekîn e. Ev nexweşxane meznahiya wî ya çiqas e, ji aliyekê ve hatiye vekirin, her wiha di vekirinê de kî amade bûn, em agahiyan ji te werbigirin. Şev baş Serdar ji bo te û hemû temaşevanên Ronahî TV. Rastî jî her çendî Kokê te jî di nava xaftina xwe de got, yanî li bajarê Hesekê îro taxa Xiwêran nexweşxaneya Şehîd Tekîn Gûyî û her wiha klînîka Şehîd Qehreman jî tê vekirin heman demê. Yanî li bajarê Hesekê ev her du nexweşxane hem nexweşxaneya Şehîd Tekîn hem jî klînîka Şehîd Qehreman ji aliyê Desteya Giştî ya Tenduristiyê yan jî Hêzên Asayîşa Bakur Rojhilatê Sûriyê ve hatiye vekirin. Bi merasîmekê helbet ji aliyê sedan kesî ve nûnerên saziyên Rêveberiya Xweser yên li ser asta herêmê li vê derê ku amade bûn biriya merasîmekê hate vekirin. Destpêkê jî gelek axaftin hatin kirin hem li ser navê Rêveberiya Xweser hem jî li ser navê Kongra Star her wekî li ser navê Rêveberiya Giştî ya Hêzên Asayîşê. Axaftin hatin kirin, di nava peyaman de jî axaftinan de jî teqezî bo yekê hate kirin ku riya şehîdan wê her berdewam bike. Dema ku dibêjin em ê xeta şehîdan berdewam bikin ev yek pêkanîn yan jî vekirina nexweşxaneyan vê yekê bi awayekî zelalî pêk tîne ji ber ku vê gotin yan jî teqeziya wa Axaftin û soza bi şehîdan re tê pêkanîn. Wekî me got ku li niha gelek li vê derê amade ne, gelek axaftin hatin kirin jî ji xwe li vê derê li gel min li ji Rêveberiya Giştî ya Tenduristiya Hêzên Asayîşa Bakur Rojhilatê Sûriyê li gel min e amade ye Bêrîvan Mihemed. Birêz Bêrîvan em dixwazin yanî li ser nexweşxaneya Şehîd Tekîn girîngiya xwe û beşên wê çend in bi kurtasî ji temaşevanên me re ragihînin. Destpêkê em bixêrhatina we dikin û bixêrhatina giştî mêvana dikin. Ana ji bo em bêjin milê menî îyadatê Şehîd Qehreman û meşfa me. Destpêkê ji bo îyadatê menî ê Şehîd Qehreman ji xwe beşê me bi giştî em bêjin wek qelbiyê îxtîsasê qelbiyê wek îxtîsasê xwe de diyanî em bêjin îxtîsasatê me bi şekil kamil tê de hene. Wekî dî jî heval ji bo saetê em karin bêjin wek saetê dewamê wa jî hatî hedidandin. Ema ji bo wek em bêjin beşê menî meşfê qismê menî îsafê tê de heyî taban 24 saet wê dewam tê de hebî. Wekî dinê jî qismê menî ê cenah heyî wekî dî jî heval qismê menî emeliyatê cîrahî heyî ê înayê muşeddedê. Em bêjin wek qismê menî ê cenahê nexweşa 84 xurfe ne. Yanî têra 84 nexweşê me dikin. Nexweşxaneya Şehîd Tekîn beşên xwe jî li gorî ku we teqez kir wê nexweşxaneyê de jî vir jî meselê çi qas e? Niha ji bo eqsamê wê nake yanî giştî eqsamê me wê feal bine 24 saet û doktorê me jî kafet li îxtîsasat wê tê de hebin û ji bo milê emeliyatê me nî cîrahî de jî bi giştî em karin tê de kar bikin. Gelek spas Rêveberiya Giştî ya Tenduristiyê. Saeta we xweş be serkeftin. Belê Serdar ji xwe careke dî wê yekê teqez dikim. Yanî ev nexweşxane ji aliyê Desteya Giştî ya Tenduristiya Hêzên Asayîşa Bakur Rojhilatê Sûriyê ve hatiye vekirin. Hem nexweşxaneya Şehîd Tekîn Gûyî hem jî Klînîka Şehîd Qehreman hate vekirin. Nexweşxane her du beşên wê jî hem ji aliyê malbatên şehîda û gaziyên şer ve hatine vekirin. Kesên ku li vê derê axivîn careke dî teqezî bi wê yekê kirin ku rêya şehîdan xebata wan yan sala wê berdewam bike. Dixwazim wê bi bîr bixim ku şehîd Tekîn Gûy jî di encama êrîşên dewleta Tirk ya dagirker de beriya niha li êrîşên dewleta Tirkiyê û balafirên wê de ku şehîd bûbû û domandin û xeta şehîdan jî bi riya vekirina sazî, dezgeh û her wekî din ku li herêmê têne vekirin pêk tê. Gelek. Belê. Belê Hebûn Omer, hevala me ya pêşkêşvan, hevkara me li nexweşxaneya Şehîd Tekîn Gu ya ku di van kêliyan de tê vekirin, agahiyên berfireh û armanca sereke ya ji xebatên bi vî awayî jî bi riya girtina mêvanek xwe bi bînerên me re parve kir. Hebûn gelek gelek spas ji bo agahiyên ku te bi bînerên me re parve kirî.